Belê temaşevan hêja niha jî li Stûdya RK me mêvandariya Silêman Baravî nûçegihanê malpera Yekîtî Mîdya li Bakurê Kurdistanê kiriye. Mamoste Silêman tu bi xêr hatî. Xêrdar bin, spas dikim, sax bin. Rewşa Berzan Şêxmûs û Alan Selîm her du nûçegihanê we, nûçegihanê malpera Yekîtî Mîdya çawa ye, çi zanyarî li ber destê we hene? Xwedê li gorî gotê xuyanî nem jî dibînin yanî heta anha jî ne dihêlin kesek serdana wa bike û ne ew li kesekî bigerin di riya telefonê re bi bi çi awî re be ku rewşa xwe bidin xuyanîkirin heta ana ev nêzî yanî 52 roj nêzî du meha çêbû ew girtîne heta anha yanî nayê xuyanîkirin wê kînga bêne berdan yan ser çi sedemê hatine girtin ew kesana her du hevalê me Yekîtî Mîdyayê gunhê we ew bû tenê ku xwestin êşa miletê xwe bigihînin di riya rastiyê re bigihînin xwestin çaxê ku derketin pêşiya cenazetê şehîd xwestin ku tiştê ku dibe çaxê ku cenazetê şehîdê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê derbas be tiştê ku bibe xwestin ku bigihînin rastiyê li pêşiya we girtin nexwest nahêlin ku tiştekî rastî bigihê. Çaxê ku mero rexnê bike divê mero rexnê li dijminê yanî li dagirgera bike li dijminê Kurda divê mero karibe rexnê li xwe jî bike. Îro dibêjin çima li Bakurê Kurdistanê wele hikûmeta Tirkiyê televîzyonê me tê digirin. Yanî îro Rojavayê Kurdistanê jî çi rojnamevanê ku ne weke wa difikire ne li ser fikrê wa ye didine sekinandin, bin çav dikin didine girtin. Yanî. Baş e Mamoste Silêman yanî tu bi xwe jî tu li Bakurê Kurdistanê dimîne. Hûn wekû karmendên vê malperê, malpera Yekîtî Mîdya we tu hewl kiriye ji bo serbest berdana van her du rojnamevanên we? We tu peywendî bi ti rêxistinan kiriye? Xwedê ew peywendî ew e wek ku hate xuyanîkirin ana yanî em ban dikin hemî partiyên Kurdistanî hemû dazgehên dinyayê yê mafê merova yê mafê rojnamevan an ban tevî dikin ku dixtê li vê sultê bikin sulteya emro li waqe îro ku van hevalên me serbest berde. Baş e mamoste yanî gelek rojnamevan yanî rastî îşkenceyê, rastî girtinê, rastî gefan tên li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve lê mal yanî nûçegihanê we, karmendê we yê malpera we gelek caran rastî armanckirinê ji aliyê PYD'ê ve tên ji ber çi? Yekîtî Mîdya îro ro bûye malpereke ciyê baweriyê di nava milet de. Êşa miletê xwe digîne. Bi çi awî be digîne? Rojnamevanê Yekîtî Mîdya li her derê hene. Bûye ciyê tirsê ji wa re. Ji bo yî wilo yanî berî ana wek hûn dizanin karmendê me yî Dirbêsiyê Cengîn Elî ku hate binçavkirin, hate revandin û tiliya wî hate jêkirin. Rojnamevanê me yê Amûdê Ferîdon Qeço hevalê me ew jî hate girtin. Yanî îşk astengiya tim datîne pêşiya me. Hevalê me yî Dêrikê wisa ronî. Berzan Şêxmûs îro ew alan herdu di zindanê de ne hatine girtin. Yekîtî Mîdya ji ber ku ciyê baweriyê ye milet tev lê dinere, ciyê baweriyê ye tiştê ku tê de bela dibe. Ji bo wê yekê karmendê wê rojnamevanê ku bi Yekîtî Mîdya re kar dikin astengî li pêşiya wan derdikeve û têne girtin. Em di wê baweriyê de ne. Ta kengî û nêkaribin karê xwe bikin di wê Em rewşê de? her berdewam dikin karê xwe, em nayên sekinandin. Yanî di nerîna Me de îro ro ku du karmendê me girtin, du rojnamevanê me Yekîtî Mîdya hatine girtin, wê ciyê wa çar heb bêne dagirtin. Em her berdewam dikin û em nasekinin îşê xwe. Ciyê du dua bigirin çar dikevine dewsa wa de. Çara bigirin û heşt têkevine dewsa wa de. Belê gelekî spas Silêman Baravî nûçegihanê malpera Yekîtî Mîdya li Bakurê Kurdistanê îro tu mêvanê Stûdya RK bû gelekî spas.